نێرڤانا چاوە ئەزێ کاربم نەزانی هۆگری و کینداریێ vemrînim چاوە ئەزێ بگهێمتە نێرڤانا چاوە ئەزێ ji derdê xwe birevim çawa ez û gerdûnê em ê bi yek bin çawa ez ê bigihêm te nêrvana di navbera pirtûka pîroz û zanyariyên Buda du şevên tirênê ne nabin yek çawa ez ê bigihêm te nêrvana nikarim ji hogiriyê rizgar bibim nikarim hogiriyê di hişê xwe de razînim çawa ez ê bigihêm te nêrvana çawa ez ê hiş bixeyîdînim vemirim û vemirînim rêka min bi jor venaçe tûnele ev doz rêka bê rê vegere çawa ez ê bigihêm te nêrvana